Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcle Firatê. Hûn bi xêr hatin. Îro li dersê me li ser jimar e. Bi taybetî li ser jimar çi ye? Gelo jimar çi ne? Ka em biçin, ka em bibinivîsin. Gelo ew jimar e? Gorî min ew ne jimar e. Ew boya boyaxekî li ser camekî ye. Ev jimare, jimara du, ez yeqîn nakim. Ev du tirî ne. Tiriyê yekemîn, tiriyê duyemîn. Ev tiriyê nîşanê ye, tiriyê navendî ye. Gelo ew ev ev jimare, ev jî ne jimar yan jî jimara ne du to ye. Ev ev jî tirî ne, du tirî ne lê tiriyên cuda ne. Tiriyê kusilî û tiriyê piçûk. Heger hûn çi şanî ji min re bikin, heger hûn bêjin ev jimar e, ez ê bêjim na. Li ser wê erdê de jimar nîne. Ji bo vê yekê. Heger em bêjin ev jimar in, ev jimara do ye, na. Ev du boyaxên cuda li ser camê ye. Heger ev jimar bê, jimara do, dîsa na. Bo heman tiştî. Wê çaxê eger em nikarin jimara şanî bikin li ser wî erdî, çima li mêjiyê me de jimar hene? Gelo jimar çi ne? Ew e ku li mêjiyê me de dijî. Ji bona ku ez vêna eşkere bikim, ez ê antremankî filozofîk li wî dersî de bikim. Piştî qedandina vê antremanê em ê dîsa vegerin ser jimarê. Va ye destpêka antremanên me. Gelo jimar çi ne? Li heman tiştî fîlozofek jî pirsî. Ne wek pirsa jimar çi ye, lê tiştekî wekî wek wê ne. Navê wî John Stuart Mill, 1905. John Stuart Mill ew pirs kir ku gelo ser ser wî erdî hin tişt hene lê û gava em vana dibînin li mêjiyê me de sîmbolkî çêdibe. Wekî mînak gava em Em bêjin ev dar e. Pardon, ev erd e, ev jî dar e. Gava em darkî dibînin, dar, mêjiyê me de darkî çêdibî. Gava em çûkî dibînin, em bêjin ev e çûk, ez nikarim çûka çêkim. Mêjiyê me de çûkî çêdibî. Gava em dar û çûk bi hev re dibînin, ji bo darekî sîmbolek, Ji bo çûkekî sîmbolek hingî jî li vir çêbû. Gawa John Stuart wî tiştî dît, got, Ew tişt di mêjiyê me de wekî kopî dibin. Em wana didin ber hevdu di mêjiyê me. Ji bo her yekî em sîmbolek ava dikin. Ji bo ji bo vê şixulê John Stuart got ku World Entity Mapping. Yan jî peyv tenane mapping. Mapping berdang e. Ez li vir mapping binivîsînim. Yanî didê ber hevdu. Min jê re got berdan belkî ne rast bê. Eger hûn rastiyê bizanibin ji min re bêjin. Word Entity Mapping kurdiya wî berdanka, berdankirina peyv û tenane ye. Gelo tenane çi ye yan jî entity çi ye? Entity ew tiştên ku li ser wî ardî bi tena serê xwe dijin. Bi tena serê xwe dijin. Tenane bi tena serê xwe li ser wî ardî dijîn. Ew karî bibê her tiştî. Her tiştî dibê hebê li ser wî erdî. Em vegerin mînaka xwe. Em darek û çûkek dibînin. Her yek jî tenanekî ye, entîtîkî ye. Ji bo darkî sîmbolek li mêjiyê me de çêdibê û bo çûk jî yan jî balinde jî sîmbolek li mêjiyê me de çêdibê. Ew qonaxa yekemîn e. Niha em ê bêjin gelo ev rast e yan na. Ka em. Bifikirin. Ez ê mînakekî dîn ji we re bidim. Em bêjin berbanga spê, stêrka berbangê, pardon. Ev stêrka em karin kî em em karin bêjin ku stêrka berbangê yek a. Fezayê de yek stêrke stêrka berbangê heye. Ku ew sibe xuya dibe. Em li vir binivîsînin. Pardon. Stêrka em ne rast a. Stêrka berbangê. Gava em stêrka berbangê dibînin, tiştek di mêjiyê me de çêdibe. Sîmbolek. Lê em karin ji bo vê stêrkî û em zanin ke ew stêr teyanekî ye li ser rûyê erdê yan jî fezayê. Em karin bêjin stêra sibehîn. Sibeh û berbang ji hev cuda ne. Li ser rûyê erdê yan jî fezayê yan jî ezmanê teyanekî heye, entîtîkî heye. Ji bo vê entîtîyê me du tişt li mêjiyê xwe de afirand. Lê berî vêna me çi digot? Gorî John Stuart Mill bo her tiştî em tiştekî li mêjiyê xwe de diafirînin. Niha em tê gihiştin ku John Stuart Mill ne rast a. Ji ber ku me mînakek da ku wî na derewîn derdixê. Ne derewîn erê ne rast derdixê, çewt derdixê. Ew qonaxa yekemîn a, ew jî qonaxa duyemîn a. Ew antremek filozofîk e, ji bîr nekin. Me qonaxa duyemîn jî qedand. Em hê lê digerin, gava em tişta dibînin di mêjiyê me de çi çêdibê û wêna em ê bidin ber jimaran. Qonaxa duyemîn. Niha qonaxa sêyemîn. Ez ê hevokek binivîsînim û ez ê dibra bifikirim gelo piştî xwendina vê hevokê di mêjiyê min de çi çêdibe. Hevok li vir e. Jineke mamoste li Nisêbînê dijî. Jineke mamoste li Nisêbînê dijî. Çend heb tena ne li vir hene entity, tiştên ku li ser rûyê erdê hene. Jinek, ji ber ku ew entity ye, li Nisêbîn. Êdî li mêjiyê me de çêbûne. Li vir du tena ne hene, yek jin e, yek jî Nisêbîn e. Ka em bipirsin, gava em wêna dixwînin li mêjiyê me de çi çêdibe? Em zanîn ku jinek heye. Ew yek tişt. Em zanîn ku ew jin mamoste ye. Ev bû du heb. Em zanîn ku jinekî mamoste, belkî du heb bê lê heta niha em zanîn yek e, ne du ye. Nisêbînê dijî. Ku dijî? Nisêbînê. Çi dikê? Dijî. Nemiriye. Min sêçar heb digot. Em bêjin nêzî çar heb li mejiyê me de şîn bûn. Me afirand. Ka em zêde bikin. Me hevokek xwend û çar tişt li mêjiyê me de çêbû. Ji van cudatir e. Niha ez ê lê zêde bikim. Belkî ew hevok ne rast e. Ew kesê ku vê hevokê ji min re gotiye ne rast dibêjî. Belkî ew ne jina lê mê ye. Ev bû pênc. Ji ber ku mêjiyê me wana jî difikirê. Belkî jinek e lê ne mamoste ye, doxtor e. Belkî vî halî de derew kiriye. Ev bû şeş. Belkî jinek heye, mamoste ye, lê li Sêwrê najî, berê jiya, miriye niha, hê jî dibêjî diçî. Ev bû şeş. Belkî jinek heye, mamoste ye û li Mêrdînê dijî. Belkî cihê wî na xelet gotiye. Ev bû heft. Gava em vê hevokê dixwînin, Li mêjiyê me de bi hijayî gelek tiştan şîn dibin. Em diafirînin bo hevokekê. Niha gava em vê qonaxa sêyemîn didin ber qonaxa yekemîn û duyemîn, em dibînin ku ev qonax gelek cuda ye. Mêjiyê me bo tiştên li berhevdayîn gelek cuda dişxulê. Niha em gihan dawiya antrenmana filozofîk. Ji bona ku em bixwazin em dixwazin ku jimara fêm bikin. Niha em ê dîsa vegerin ser mesela jimarê.